Agir û av nabin dost, axiret û dinya jî nabin dost. Tu axiretê bigirê tê dinyayê ji xwe bixeydînê û tu dinyayê bigirê tê axiretê ji xwe bixeydînê. Feathiru ma yebqa ala ma yefna. Ya ku bimînê bigirin ya ku fena bê berdin. Dinya jî li ber axiretê gelî bira Zanê çawa ye? Wellahî dinya li ber axretê weke xewnê ye. Anî cara mirov xewneke xweş dibînê. Tê bînê tirabûyî got ew xewn xweş bû tibî xwezî era nebûbane. Dinya jî eyn xew e. Xeweke şêrîn e lakin ti feyda wê tune ye. Dinya mîna wê mîna çi kopriyek e di navbeyna vê axê û vê axê. Dinya jî koprî ye. Sadece ti ser ve derbas bê. Dinya ehlê Xwedê Teala Ezze ve Cel digotine dinyayê ey dinya me tu berdayî. Tu dinyakî fenayî. Dinya gelî bira Seydayê Mela Eliyê Findikî dibêje ji dinyayê heçî rabê, feqîr û şêx û axa bê. Ji bir mirinê xilas nabê di şerq û ka di xerbê de. Dinya Pêxember bêje sallallahu aleyhi we sellem wek hedîsa Muslim bêje pêxember gotiya dinya hebs û zindana însanê mu'min e. Û behişt û cinneta însanê kafir û bêdîn û bêbawerî ye. Çima mana zi hebs çi ye mana hebs? Yani mirov meselen tişê bikê hesabê nefsa xwe dikê. Dibê ez heram naxwim, dibê ez fuhûşê nakim, dibê ez zulmê nakim, ez kesî nakujim. Çunku yani çunku mehkemek heye. Min re huzûra Xwedê Teala Ezze ve Cel mirov tirsihê. Mirov tirsihê her mirov xwe çekilmîş dibê mirov xwe dikişênê xwe dikişênê ji bo xatirê ku mirov nekevê wê çiqûra roja qiyametê wê tehrîbûnê de. Ji dunya jî ji însanê mu'min re hebs e. Ema însanê bêdîn û bêbawerî yanî çi bi xirabiya bike bike. Yanî kêf kêfa wî ya. Ereb dibêjin çi ilê mû mistehî ilê mû mistehî mukeyif. A bêje ê ku fedî neke kêf dike ne xema wî ya. Vê ca Resûlê Ekrem gotiya ehlê îmanê dinya ji wan re hebs e. Çawa dixwazin herine huzûra Xwedê Teala û wê xweşiyê û wê lezzetê û wê cinnetê. Dinya ev dinya îro em dibînin xweşiya xwe bi ava xwe, bi çemê xwe, bi rêbwarê xwe, bi ezmanê xwe, bi bêhna xwe û bi malê xwe û bi qesrê xwe. Wellahî got horiyek ji horiyê cinetê tenê wallah horiyek ji horiyê cinetê. Tûkê ava oqyanosê dinyayê, behr û deryê dinyayê, çem û rêbwarê dinyayê tûkê ha wê ava şîrîn bike. Horiyek tûkê ava behrê behr şîrîn bê. Îngîlîz lezeta wê heye. Ulema dibêjin horiyek ji horiyê cinnetê bêjê ku Rabbê alemê iznayê bidê qasî serê derziyê nûrayê bidê dinyayê wê şewq û ruhnahiya rûyê wê jiya hîvê û tavê pirtir bê. Ha dinya axiret. Hezretê Turmuzî ji Hezretê Ebdullahê kurê Mesûd ji cenabê Resûlê Ekrem got Pêxember aleyhi selatu weselam rokê ra ketibû bin darê de û di bin darê terahe tune bû. Mala min ê kevir bûn. Resûlê Ekrem seyîdê kaînata, padeşahê qelba li ser wê axê ser wan kevira pal dabû. Abdullah ibn Mesûd got hatim û yê kêleka pêxember wî sor bûya cihê kevira ketiyê cihê dara ketiyê ku me ya Resûlallah lew ittexezna leke wîtaa û me ji te re doşek çêkiribana me ji te re yetax çêkiribana me ji te re weke Kisra û Hirqil me ji te re erşek çêkiribana Ku Pêxember sallallahu aleyhi we sellem got malî we malî dunya got bi çi ji dunyayê ya yanê çend rojê min in em ê herin Ma ana fi dunya illa kerakibin istazalla tahta şeceratin bijî mîna min wek însanekê rêwî musafir bin darê de pal da û raşte bexçika xwe li pişta xwe kir û çû. Dinya jî eyn însan werê ya. Lakin îro. Çunku em serxweş bûna, em dinyayê fena nabînin. Serxweşbûna îçkê ne tişteke ber serxweşbûna dinyayê. Se mirov dinyayê aşiq bê zor e. Hezretê Ebdullahê kurê Mesûd bêje ed-dunya daru men la dara lehu. Bêje dinya xaniyê ku xaniyê wî tune bê. Yani ê rê ê rê ê rêcben bê. Ve malun men la mala lehu. Ê ku malî nebê dinya malî ye. Ve leha yecme'u men la aqle lehu. Bêje ê ku jê re bidê hevdû jî bê aqlê weke wê ye. Ê ku ji dinyayê re mal bidê hevdû bê aqlê weke dinyayê ye. Dinya sadece bexçeke tê biçînê ji bo tu bigê axireta xwe. Ji bo tu vî bexçê hatê bit mesrefa wê nake têxi birîka xwe da û terê mala xwe heq axiretê. Ebu Hesen Şadilî ji ewliyayê Xwedê Teala ya we kitaba Tenbîha Muxterîn ya Îmam Şe'ranî got dinya qîza îblîs e. Ed-dunya bintu îblîs. Ed-dunya bintu îblîs. Femen xetabeha ê ku dinyayê bixwazê li xwe mehr bike Kethera tereddudu ebîha îleyha. Ana tu herê yekê bixwazê. Wê hero bavê li cem te bê. Hero li cem te bê. Ve îza dexele bîha Wê mirov dinyayê nîkah bikê û herê berê wê jî weke mirov jinekê bênê wê hero bavê li cem te bê. Mana wê çi ye? Însanê ji dinyayê hez bikê û aşiqê wê bê, hezkirinayê têxê hindirê qelbê xwe de, şeytan jî wê pê nebê bela xwe jê venake. Qîza wî ye teka qîza xwe nake. Kitaba Zem Dunya ya Ibn Ebi Dunya Ebu Bekr bin Eyaş got min xew da min pîreke xitiyar dît. Şewmtaun muşewwehetun baniyetun ba mubeyyinetun enyabuha. Got min dî pîreke xitiyar wecihê wê şîn diranê wê derketina. Got wî çepka dî alqiş dikê. Û garanê zilam û pêreka dûne dû wê. Kum got bavo ev kî ye pêreka alqiş dikê û tazî û alem dû li meşê. Û alem direqisin pey vê pêreka xitiyar. Got wextê nêzîkîn bû Ebu Bekir bin Eyaş alim bû got li min erî got lew zefertu bika got ax tiliya xwe ges got xwezî min karibane te jî. Gote wî alimî, Min karibane te jî. Got min got wey hekî, got min got xwelî serêk, tu kî yî? Men entî? Got ene dunya we haulai kilabî. Got ez dunya me û ev jî kûçikê min, pey min kûçikê min e. Ya star. Eddunya cîfetun we tullabuha kilabu. Ulema dibêjin, Dunya kelaşê heywanê ye û kelaşê heywanê kî ser kom bê? Kûçik hay ser kom be. Ê ku ji bo yî dinyayê qetlê bike, ê ji bo yî malê dinyayê qetîetê bike, ê ji bo yî dinyayê Xwedê Teala ji xwe bixeydêne, pêxember ji xwe bixeydêne, ulema dibêjin ji kûçika xirabtir in, iyazû billah. Eddunya cîfetun ve tullabuha kilabu. Iyazû billah. Kitaba Zemidunya ya Ibn Ebî Dunya dibêje Ev alimî hat dijê. Bijî camêrekî xewnek ji min re dît. Got xewnek dît got reeytu fil ru'ya bi ennehu urice ruhî. Got xew de min dît rihê min derket. فإذا أنا بامرأة على قارعة الطريق. Got min dît pêrekeka ji derbeketiya û qebîha, çirkîna, bêmrêza li devê rê de rûniştiya. Aleyha min ez-zîneti wel-hulî we-thiyab. Got zêr û çekê xuşik pê ve name got nesbihiya. Çiqat xuşik bikî xuşik nabe. Ve îza hiye ve îza merre biha ehad yek ber wê ve der pîrê ve derbas bû di raşte tiliya xwe diware dikir. Ewa pîr. Ve îza hiye eqbelet ku wextê ku berê xwe da mirov çirkîn bû. Ku berê pişta xwe da me got spihî û bedew bû. Gom gotî eûzû bîllahî minkî. Got Xwedê Teala min ji te dûr bike û min ji te biparêzê. Tu kî yî? Tu halo qebîh î û halo tu bela xwe vê van vê xelqê dê xelqê dê. Got la wellahî Xwedê Teala hefza te ji min nake. La wellahî la yuîzuke Allahu Teala minnî. Xwedê Teala te ji min dûr nake. Het. Heta tebgada dirhema. Heta ku tu hizkirina mal ji qelbê xwe derxê. Qultu men enti tu kî halo? Got ema te'rîfunî? Got hêz nas nekirma got na. Got ana dunya. Ana dunya. Qiseteke meşhûr heye, ev qisete ha Îmamê Taberanî Sûretê Al Îmran ayeta 52 a tefsîra wê daye, Îmam Îbnû Esakir di kîtaba Tarîxa Şamê cildê 47 sefha rûpela 395 qiset em dayîn bêjin navê qisetê Hakeza tef'elu dunya bi ehliha Alo dunya bi serê xwediyê xwe dike. Hezretê Îsa aleyhi selatu weselam yekî Yehûdî derketin. Hevaltiya wî kir Yehûdî, Hezretê Îsa sê nan pê re bûn, xwarin çêkirin, vî nanek xwar û vî nanek xwar, ê Yehûdî nanê siya veşart. Got her ez ê her man ez ê veşêrim. Hezretê Îsa got ka nanekî dî hebû, got wela nan tune ye. Got do bûn te yek xwar û min yek xwar. Ê Yehûdî got. Hezretê Îsa aleyhi selatu weselam bi jê xizalek hat şer jê kir û goştê xwarin. Ban Xwedê Teala kir Ezze we Cel ve yuhyil mewta mirî sax dikirin. Rebbê alemê ew xizal car din hestî giha nihevdû û goştê giha û demarê wê û çermê wê û kire me'me û meşî. Hezretê Îsa got ey Yehûdî ku ana tu bi heqê vê mucîzekê nanê siya kanî? Got wela ez nizanim. Ku ji du'ê tune ye. Gihane ser avekê denîzeke mezin e. Hezretê Îsa li ser avê meşî evê Yehûdî jî goqê ey ser avê meşin. Wextê ningê xwe avêt got çip kete bin avê de. Îsa aleyhisselam got ya îman kêm o. Got wextê îmana te jê weke ya min ba tî ser avê meşê. Destî girt û meşand. Ma ecêb mayî. Got ya Yehûdî got xêr ez benî. Got tu bi heqê vê mucîza di dua kê got nanê siya kanî got wela ez nizanim. Yanî pêre ye ha li xwe mikur nayê. Hatin Filistînê qîza padeşa felcê lê xistiye û deh sala felcê lê xistiye. Anos dikin kî şefa bike em ê bimberî wezna wî zêr bidinê. Ev ê Yehûdî got ez dixtor im. Dixtorê çi, halê çi. Û çawa kete memleket de qîzik mir. Ya padişah got law ev qîza deh sala di vî halî sax bû. Ev însan hat vê dê û qîza mir got bi Xwedê xêr ser wecihî tune ye. Yani nûra îmanê tune ye. Got hema înakê newê derbas nekin wî şer jê kin û va xilas. Bila bi qurbana wê qîzê kin. Hezretî Îsa aleyhî selam got ez ê keçikê rehet bikim. Ew nizanê pêxember a, got ez benî qîzik mir, va kefen kirine, got ez ê sax kim. Destê xwe danî serê Bismillahî lezî yuhyî we yumît, ana Îsa ibn Meryem, ez Îsa layê Meryemê ebdê Xweda pêxemberî be bi emrê Xweda ra be. Keçik rabû ser xwe û tewl û felca xwe jî rehet bû. Yanî ma ecêb mayî, subhanallah. Got tu çi bixwazî min didin te? Got ya Îsa got tiştekî ji we naxwazim. Got me vî re benî efû kin ku niha însanekî ji derbê ketiye. Vî Yehûdî got welleh ne ê got mirovî berdê lê xatirê te ew berdan. Îsa got ya Yehûdî got xêr e heyran. Got min nanek xwar û te nanek xwar. Nanê siya kanî sê nam re bû. Got welleh ez nizanim. Pêre. Aleyhi salatu ve selam Îsa hate sê komî axê bûn. Dua kir got ya Rebî ve her sê komî axê bixe zêr. Sê komê tijî kemaliyê werê. Evê Yehûdî got law ev komê zêrayê kî ne? Îsa got yek ya min e û êdî ya te ya. Got evê dî yekî ev koma siya li erd yanî heyfayê koma zêra vir mîne. Got ya heta xwedî nanê siya werê. Got nanê siya jî mirêva ya. Got de wê jî bibe. Wê jî bir kire torbê xwe da dev jê berda duwa eşqiya qarşî hatin. Got bira em ortaxê te û vî malî. Bi xwedê yan tê bidê me em te bikujin. Mesela me hakeza ware dinya bi serê xwediyê xwe dike. Elmuhim got heyra min nekujin ortaxê min. Her ki komek birin yekî ji wa got çima çarçî ez ê ji war nanî bênim. Çû jehr anî xiste nav xwarina wan da. Got ez ê hevalê xwe jî bikujim, ez ê yehûdî jî bikujim, ez ê behra herduka jî bimînê. Temayî were ye. Ê dî jî dibêje ê yehûdî bê law hevalê min çû çarçiyê ana got hat em ê kujin wê behrayî min ji xwe re bin û xebera te ye. Ew hat çawa giha xencer lê dana kuştin û wî jî jehr da wa herdu jî mirin. Hezretê Îsa hat got her sê komê axê li wir in her sê mirîna got raşta guhê wan digirt got aha lo dinya bi serê xwediyê xwe dikê ha aha lo dinya bi serê xwediyê xwe dikê ha. Eddunya daru men la dara lehu ve mal la mala lehu ve leha men yecme'u men la aqle lehu. Dinya baş e ji wî axretê. Mal baş e ji wî axretê. Hezretî Îsa aleyhi salatu ve selam. Di gundekî ve derbas bû, ehlê gund wî mirîne. Cin mirîne û însan mirîne û heywan mirîne û teyrik û çivîk mirîne. Îsa aleyhisselam got, got ev ne mirîne îlla bi belakê ji belayê Xwedê Teala. Ne ji xwe de mirîne. Ban wa kir ku yek ji we rabe û ji me re bêje bê çima hûn mirine, çawa hûn mirin, sebebê mirina we çawa bû. Ku yek ji van miriya rabû ehlê gund çima mirîna. Ku ya Îsa ruh Allah. Ku sebebê mirina me ku em pûtperest bûn. Lê ne ku bi vê nake em mirin. Got mirina me ji temayiya malê dinyayê bû û hizkirina me ji dinyayê re bû. Îsa aleyhisselam got hizkirina we dinyayê çawa re bû? Çawa bû? Rabû evê hey mirî û rabû ser xwe got hizkirina me ji dinyayê wek hizkirina bebeka ji cawa re bû. Em ser dinyayê me digirîn, ser dinyayê me hevdû dikuşt. Wel'iyazû billah. İbn Abbas radiyallahu anha anhu kitêba Zebid Dunya ya Ibn Abi Dunya bi ji roja qiyametê Xwedî Teala dunyayê tênê wisa qebîh kiriya, çirkîn kiriya, pîs kiriya û rezîl kiriya, xityar kiriya û wecihê wê reş û şîn kiriya. Xiliyaqeta wênakê Rabbê alemê misixandiye. Fetuşrifu alel xelaiqi halo alemê dinerî dunya. Xwedî Teala dibêje alemê hel te'rifûneha hûn vê nas dikin? Bêjin ne'ûzû billahi min ma'rifetiha. Wî Xwedê bikin vê nas nekin ma kî vê nake bê Xwedî? Xwedê hefza me jê bike ya star. Rengê wê, cildê wê, qebîheta wê nake, kê ki dixwaze wê nas bike? Xwedê Teala dibêje ete'rifûneha hûn zanin ev kî ya? Bêje ya Rebî ev kî ya? فيقول هذه الدنيا التي من أجل سواد عينها تناحرتم ev ew dinya ku ji bo xatirê kilê çavê wê ê subhanî û hevdû kuşt. هذه الدنيا من أجلها تحاسدتم ev dunya ji bo wê û hesed û buxd kişa. هذه الدنيا من أجلها تباغضتم ji bo vê dinyayê we edû qewmî kişand. هذه الدنيا التي من أجل عينها وسواد عينها قتلتم ji bo xatirê çavê wê we hevdû kuşt. Feyurma biha finnar. Dirajne wê pîrehan tavîne cehenemê. Fetusîhu dunya dinya qîrekê dê ewa pîr ew pîr qîrekê dê berî herê binê cehenemê. Bêje ya Rab ya Rab eyne etba'î ve eşya'î ve ehbabî. Kanên aşiqê min û dostê min û cemaeta min. Xwedê Teala Ezze ve Cel bêje dostê wê û aşiqê wê û cemaeta wê bine cehenemê pêra. Dunya roja qiyametê dibêje ya Rabbî ic'alnî fî qelbî ehed min ewliyaik. Ya Rabbî vê saeta qiyametê hinek hizkirina min, mehebeta min têxe qelbê yekî ji ewliyayê xwe de ji bo xatirê bi şefaeta wî xilas bim. Cenabê Heq dibêje ey dunya bêje li dunyayê hêt li ser xwe tu xort bûyî min nedixwast tu his bikin. Ana vê cehatiya heşrê tu dixwazî ji te hez bikin. Îsa aleyhisselam hatiye malê got yekê devê deriyê wî bermal dike. Bermal dike, temîz dike. Hezretî Îsa lê nerî got qîzo tu kî yî? Wela tu ne xerîb î, tu ne dinyayê. Got heyran ez dinya me. Û Xwedê Teala gotiye bila Hezretî Îsa nîkaha xwe li te bike. Got baş. Got hey kezabê. Yani ya derewkerî. Got Xwedê Teala mehebeta te nekir qelbê tu pêxemberî. Bicî bidê min. Got raşta heft kevira got min tu berdayî, min tu berdayî, min tu berdayî. Heft cara ew berda. Got axiretê jî înşallah te xwedî dernekeve. Xwedê Teala Ezze ve Cel hizkirina axiretê bidê ma. Hizkirineta dinyayê nexê qelbê ma. Me nexê pûtperestê dinyayê, me nexê kolekê dinyayê, me bixê kolekê xwe ê heq înşallah. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil axireti hasene ve qina azaben nar.